Neçe yaro min nahêle û neçe. Biyanî zehmet e dilo neçe. Xerîbî zehmet e. Bi vî dengê xweş û zelal, vî dengê çiyayî mîna çiyayên Kurdistanê, hunermend û muzîkjenê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Selah Osê cihê xwe di dil û ramanên gelê Kurd û hezkerên muzîk û strana Kurdî ya resen de piştî terxankirina piraniya salên jiyana xwe ji bo xizmeta doz, stran, huner û folklora Kurdî girt. Welat va girê dayî û neçe. Ew dayîke kuşî. Di rojeke bi kul û xem û tarî de li ser dilê hezkerên hunera Kurdî ya resen, roja pêncşemê heftê hezêrena 2018 an, Piştî rûbirûbûna nexweşiyeke giran li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê, hunermend Selah Osê di temenê 63 salî de koça dawî kir li zêdê xwe gundê Til Şiîrê, gundê hunermend û helbestvan û rewşenbîran bi xak hate spartin. Gava bimrim yar rûne tu li ber serê min. Selah Osê sala 1955 an li gundê Til Şiîrê yê ser gundewarê Qamişlo ve ji dayî bûye. Li gel malbata xwe li taxa Erbewiyê navenda bajarê Qamişlo niştecî bûye. Li gelek alav û amûrên hunerî bi taybet li Bizqê dida. Stranên netewî, kultur, folklora kurdî di ahengên gelerî û helkeftên netewî û niştimanî de strand û navê wî li Qamişlo û gundewarê wê piştre li Cizîrê û tevaya Rojavayê Kurdistanê belav bû. Vaye dîlbera min, vaye şêrîna min, ji zû dem tu nedîtiye, gelkîm bêriya te kiriye, ji zû. Osê xwedan berhemekî berçav e di folklor, stran û nivîsgeha kurdî de. Bi dehan stran û muzîkên wî yên taybet hene. Strana wî jî pir xweş dihat ezberkirin. Pir gotinên wî xweş û sivik û bi wate bûn. Di civak û helkeftan de gelekî dihatin strandin. Dilê xelkê jî bi wan stranan xweş dibû. Gelek stranên wî bûne mîna nameyên evîndaran dihatin diyarkirin. Bi serbestî were baxê vînî, neke fedî her ku hatî civînî, wek ku biba nîşana te. Hunermend Selah Osê bi dilpakî û wefadariya xwe li ba cemawer nas kiriye û ji ber kar, xebat û xizmet û hezkirina hunera kurdî xwedan rêzgirtineke taybet bû. Pir girêday xak û siruşt û henaseya welêt bû. Dest ji bajarê Evînê, bajarê Qamişlo bernedida. Her dem digot, Ez mîna masî me û Qamişlo deryaya min e. Bê Qamişlo ez nikarim bijîm. Selah Osê destpêka sala 1979 an de dest bi mehremendî û hunera xwe kir. Mîna gelek hunermendên navdar wek Seîd Gabarî, Mihemed Şêxo, Şevger Hovik, hejmareke din ji hunermendan kar û xebat di Koma Narîn a Huner û Folklora Kurdî de kiriye. Qurbanî jî di ber kar û xizmeta doza Kurdî de daye. Para xwe ji gefên rejîma Sûriyê dîtiye û rastî gelek astengiyan di jiyana xwe ya rojane de hatiye. Ber têrba min yar re serî mala te bî. Tevlî ku hunermend Selah Osê bêhtir ji deh caran seredana Ewropayê kiriye û li gelek welatên Ewropayê geriyaye, xweşiya wê jî dîtiye, lê herdem li bajarê xwe, bajarê Qamişlo vedigeriya û karê çêkirina amûrên muzîkê di cihekî taybet de li rojhilatê Qamişlo dikir, bi zanabûn û şarezayiya xwe dihate naskirin. Projeyên wî yên hunerî pir hebûn, xwedî armanceke pîroz bû, lê rewşa wî ya aborî her dem dibû rêgir jê re. Ji stranên Selah Osê yên ku gelekî belavbûyî hatine ezberkirin. Silavê te gihane min, vaye dîlbera min, ava heyatê, neçeyar û gelek stranên din hene. Bi koçberkirina hunermend Selah Osê Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî û hunera kurdî hunermendekî mezin ji dest da. Lê stran û muzîkên wî her dem wê sax bimînin. Ji bo Rêbaz News, Elî Omer. Muştaqê te me ez hem.